çiyan belav dibe bêguman dengên dengbêjan in ku ew leheng û qehremanên zargotina kurdî ne. Îro di sohbeta li nav hewşê de dengbêjekî me yê navdar Arif, dengbêj Arif heye ku niha di hewşa min de rûniştiye. Û awha serê xwe dihejîne tu bi ser sera ser çava hatî. Tu çawa yî tu baş î? Baş im xwedê ser Wela tu kal bûyî bavo. Em ê kal bin. Digo bira li dinyayê mirin hebûya kal bûyîn û pîr bûn tune bûya qet li min e. Ewî kilamê jî tu xweş dibêjî tu bi ser çava hatî. Ser çav neşî. Çay dixwî yan na? Na. Wela tê vexwî. Adet û usûl ev e kî were nav vê hewşê mecbûr e ku çay vexwe. Dengbêj Arif dengbêjekî bajarê Amedê ye lê Arif wextê ku tu çî mesela li derdora ji te dipirsin dibêjin tu xelkê ku derê? Tu dibêjî ez Amedî me yanî Diyarbekirî me yan Hezroyî me? Mesela em harin Iraqê em din Amedî ne. Em bêjin em harin wan şehrê piçûk em din em Hezroyî ne. Yan navê min dengbêjê Hezroyê ye. Arifê Helhelî jî dibêjin ji te re. Helhelî jî dibin yalnız pir ji min Hezro. Çünkü qeza hebe gund ew qe nabêje. Helhel bi tutura xwe meşhûr e. Tuna xwe meşhûr. Tutura Helhelê ne xweş. Tuna Hezro Helhelê xweş e wele navê dengê tuna Helhelê. Ji ber ku ez xelkê Bidlîsê me. Ê tabii tuna we jî xweş e. Di ser yê Şemzînan û yê Bidlîsê de nîne. Tune rast. Lê Helhel jî nav û dengê xwe belav kiriye niha tutuna wan ha. Bidlîsê û Helhel. Ne wisa? Tu bi xwe cixare dikêşî yan na? Na. Sed helal bî ji te re. Dengbêjekî ku cixare bikêşe ji xwe heyfa wî dengê ye. Tu bi kal bûyî yan na? Em mezin in yaşê me çû 50. Çend? 50. Tu bûyî 50? E, bûme 50. Yanî wextê ku me programa çêdikira berî 20 sal ewil te ew çax xort bû, ciwan bûyî, serxwe bûyî. 30 sal bû tabii. He? Dibê çaxê em gênc bûn. Ena zî ro çiqas diçe ji emrê me diçe. Wey ser çavan ser ser. Loma dibê mirinê dinyayê mirin heviya kalbûn tune diye. Hey li min. Hezro mesela navçeyekî bajarê Amedê ye bi çî xwe meşhûr e? Çima dibêjin ew qasa meseleyên Hezro hene? Yani li ser tiştekî napirsim. Na na ser wî tiştên nebêje. Ez am tê bêjî ki Hezro kerdize çima dibê Hezro kerdiz. Min tiştek wisa negotiye. Min tiştek wisa negotiye lê çi em çim ciya ji me dipirsin. Çi dibêjin ji te re mesela? Ji me dipirsin. Mesela em rokî li Zaxo bûn, mêvanê camêrkî bûn. Got mamo tu ji ku yî? Min got ez ji Amedê me. Got dîsa pirsî got mamo tu ji ku yî? Min got ez ji Amedê me. Min dî got mamo tu ji ku yî? Min got wela ev ya tişt tê de ye. Min got ez Hezroyî me. Got tu zî Kerdizî. Ah! Ê min got gelî cimetê goyê xwe bidin min. Ca em Kerdizin ya em mêr in. Erê. Got çawa? Min got li ba me gund gundekî hebû jê re dibê Tercil. Erê. Û min got qîza du bira hebûn. Layê birakî dilê wî di qîza apê de bû. Apê neda da filê heşt erê Farqînê. Yê ev ya zî sekinî dilê gênc ketiye keçikê got ez çawa bikim berê xwe da Hezroyê. Got wela merivkî nav û deng heye li wê Durmaz ailesî ez ê harim xwe bavê min wan karibin ji ma birevînin. Baş e. Û çû got bi xêr hatî. Got wela apo got apê min keçikê nade min daye qîza filê Farqînê heşt erê. Heşt erê. Ê got bûkê kişax dibin got sibê dibin got ku ya dibin got serê kaniyê de dibin. Ê got temam ê van pêşî bûkê ji wan bistînin. Ê davên pêşiya wan bûkê ji wan distînin. Îca qutiya cêzê bûkê hebiye li ser kerê biye. Dibê wellehî dibê birar zî dibê me hey bûk bir em ê qutiyê qutiya bûkê cêzî zî dibin. Sindoqa bûkê. Ê sindoqa bûkê zî bin tev û kerê tînin. Îca Farqîn çe heşter çe hewarê de Farqînê ji rûyê wan nayê bêjin Hezroyê bûk bir dibê wela Hezroyê ker bir. Yani ev mesele ji wê derketiye. Mesele ev e dibê ker dibê Hezroyê. Ê qardaşim mêr bûne we hem bûkê û te em qutiya bûkê zî bînin ma qutiya bûkê zî ser pişta kerê ye ser pişta espê nebûye. Tu zanî sanki Arif hema vî meselê te ji xwe re ji ber xwe ve çêkiriye na? Na wela min ji kalê zamana pirsî. Min got mesele ez ku em çim li ku dibin dengbij ker dibê Hezroyê. Min got mesele. Yani rastî jî rastî ya mêranî ye. Rastî jî yê ku min nas kiriye mêr bûne yê ku min nas kiriye nandar bûne, mêvandar bûne û Kurd bûne. Yani Hezro heqeten yê Kurd ser yanî merdiya wan me wan nas kiriye. Lê tabii ev meselê folklorîk yanî li ser her welatekî li ser her gundekî li ser eşîrekî dibêjin wela dibê filan eşîr dibê wisa bi aqil in dibê ku çûne miqarne hene miqarne çandine. De îja bêbextî ye bi ser wan ve. Bêbextî ye. Tê çandin. Miqarne çandine yani kena o qasa zîrek bûne çareza bûne. Keko tu ji tradisyona Evdalê Zeynikê tê. Mesela li Amedê ê ku ez zanim li Hezro zamanekî digotin Emînê Hecî Tahar. Rehma Xwedê li çend sal berê emrê Xwedê kir. Digotin xagî yanî gula civatên, dawetên, şahiyên yê derdorê bû. Diçûn di dîwana mîra û axa û bega de rûdiniştin digotin yanî navdar bûn. Lê Hezro mesela ev de ev okey dengbêjiyê ji te re çawa çêbû yanî hema yekî hat ji guhê te de ji te re got wala Arif tu dengbêj î yan tu bi xwe hesiye ku dengê te xweş e an jî mamosteyê te kî ye? Ez jî 12 13 salî bûm yanî kija dengbêj kelam bigota Şakiro bigota Sido bigota kija bigota min derhal ji wan digirt. Ji wan digirtin û min bala xwe da dengê min jî xweş e. Û xweş lê tînin lê min got madem kî û dengbêjî kurtira dinyayê ye. Erê. Me got em ê dest pê kin û me dest pê kiriye heta. Mesela ji ber ku Amed erdnîgariyekî yê deştê ye lê Hezro ez dibêjim qey hindekî jî tesîra dengbêjê Serhedê heye li serê. Tê de heye. Yê wîna Raso û Şakiro û yanî ew tradisyona Evdalê Zeynê ku dibêjin geleneka Evdalê Zeynê. Mesela tu dikarî kilamekî Şakiro bi terzê Serhedê bêjî. Hemra wek wek çi dibên qulingan dixulxulîne. Eynî wiha xwe nerme nerm. Nerm. Emra siveye zê çima helema şevitê wa birezê. Demirê Minê parkeza xwe dabû pêsî Katî pêsî herama xwe dabû dawê Min di şêrîna min a kewa min a kubar nazik û nazenê xwe dabû navê Min berê xwe dabû pêsî Ji xwinê ji xinavê ji bayê ji bagerê Here bad gawirê dê ecemê lê Ez ê dibirisê gundê rezîla sevdalî me Ji bona te dimirim ne sax im ne mirî me Hey zalimê zalim bavê way tu çewanî way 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 way. Wallah helal bî ji te re. Wek teyrek wek teyrekî bas ahî wek teyrekî bas ewil per û baskê xwe vedike ewha difire û hêdî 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 datîne wek şeroyê biro Rehma Xwedê hezar car lê di radyoya Êrîvanê de jî Şakiro dibê Emro lê ew dibêje Bedewê. Bedewê. Lê bi rastî jî qirka kek Arif. Bedewê. Qirka Serhediyê kî bêje kî nebêje. Damarek heye di we de dibêjin hûn ji aliyê Serhedê hatine yan na? Damara me min bi tiştê pirsiye kalê min ji gundê Licê, Bamitnê. Min rokê li huzûrê evleriyê bûm çend em extiyar êge wî nas kir min kalê xwe nedî. Jê re digotin Mihoyê Dîn. Mihoy çi? Mihoyê Dîn digotin dengbêjkî pir berbat bûye. Got. Çima jê re gotine Mihoyê Dîn? Yekê Delodîn bûye yanî wisa mêr bûye. Jê re gote de Mihoyê Dîn. Ji ber wî bûye na? Xalkî min e û ew jî dengbêj di gencîtî de rehmet kir. Ew dengbêjkî xweş bûye lê ne ji kalê min re dengê wî digot dengê wî berbat zelal bûye. Walla te kasetê kî guhdarî dikir? Mesela tu li ber plaq û kasetê kîja dengbêjan mezin bû? Walla pir jê Şakiro, Sido. Sido Sidîqê Bozok digotin. Sidîqê Qarliyo var. Sidoyê di deng. Di deng digotin. Dengek wî eynî wekê te wisa bilind bû û deng jî dengek jî wisa pes bû yanî wisa qalind bû. Deng. Digotin Sidoyê di deng. Sidoyê Qarliyo va jî digotin. Qarliyo va Sidoyê di deng. Wekî din mesela Şakiro. Axa hey li min. Şere, şerge Li min li min. Yê ku li ser ferzendeyê Silêmanê Ehmed û yanî ez dibêjim ferzendeyê Silêmanê Ehmed lê ev ê şoreşa Agiriyê ye. Demilê Asya ê bi sêdenga gazî dike digo fersende mala te xirabe te digo ez fersende me ez fersende me ez berxê mala emirê birincî û dîlîkincî tabûrê me di ser min re qetinine. Demidê fesende bi sêdenga dikirê gazî digo delê lê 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 Asyayê. Hindayê binê agirê kulê bi çatê bavê te bikeve. Ev ya ne şerê Hesenan e, ne şerê Cibiran e, ne şerê Hedi bavê eşîrê Edigiran e. Kafirê emir tuman e, ne dîn e, ne îman e, bêşincî me sibe. Ji êvara Xwedê da li qarşî min sekiniye divê tivinge destê xwe deyne were teslîmê çelkê min bê. Ay saeta te xweş. Gelek kes dipirsin xasba Tirk dibêjin ev dengbêjê wey Kurda wextê ku kilama dibêjin çima destê xwe dine ber guhê xwe? Mesela ku tu destê xwe nedî ber guhê xwe tê çi be? Dim ber guhê xwe meselen kî mesela sazê. Mesela sazê be destê xwe nadim ber guhê xwe ez ji wê ew digirim. Ji wexta bê saz be ez wexta destê xwe dim ber guhê xwe ji ma Ez xweş deng çi derva naçe. Dengê te tê te yanî. Ew wek bîna aparlo. Mesela hinek însan hene dengê wan nexweş e jî lê wextê bikevine hemamekî em bêjin di hemamê de ku dengê xwe saz dikin dengê wan bi wan xweş e yanî. Yan qey dike. Ew jî ew mesele ye. Eyn ew sin. Arif mesela te dî hinek însan hene dibêjin kelawa rabîye. Kelawa rabîye mesela însanê gelek maqûl in, însanê gelek wisa bêdeng in, giran in, di civata de zêde xeber nadin, kesek dengê wan seh nake lê di nav rojê de wiha çend deqekî wisa kelekî tê wan û ji xwe kilama dibêjin û çi dibêjin yani deng dengê wan nexweş be jî Kel ev e. Dilê wan li ber dengê wan dişewite. Ew kela dengbêja kengê radibe? Kela dengbêja wexta dengbêj li qarşî meriv hebe Ev ê çaxê kela me va. Aha. Yani Sena yek li qarşî me bendî kar nikarin dî min bigire. Yani Ew tê ha kel radibe. Tu kevî lecê pê re yanî. Derhal de hema bêjim bêjim bêjim. Yani tu tu zanî lecên Evdalê Zeynê û Şêx Silê gelek zêde çêbîye na? Mesela kîjan em bêjin dengbêjekî dengî wî ji yê te xweştir zêde kela te radike yan ji yê te nexweştir? Zêde xweş be diha kela min radike. Pekî tu çend saet dikarî wiha bê navber kilam bêjî? Wala pir cara çime pênc şeş dawetan qet sazê ji ewkê ranekirî. Tu herî zêde ji kîja kilama re siwar î? Kelama Derwêşê Evdî re siwar im, Evdalê Zeynê re siwar im, kelama Diyarbekir re siwar im. Min kelamê ewkê yanî ê pir jê Şakiro re zewqa siwar in nem. Telefon ji ma tên ji Mûşê tên, ji Wanê tên. Tu ser telefona dibêjî? E, ji Batiyê tên pir îsraf dikim ez dikem odekî ji derî digirim. Erê. Pencerê digirim an gazim. Derî kuleka li xwe digirî yanî. Ê zarê te nabêjin ev çi mesele ye yanî. Na. A dizbin yan na? Dibê heval mevalê te ne de dibêjî. Hîn bûne yan na? He? Hîn bûne yanî vî. He hîn bûne ew çû ew hîn bûne. Dengbêjê me yê herêma Diyarbekir yanî herêma Amedê ê ku mane mesela Xwedê silametî bide Seydoyê Boyaxçî Seyîdxanê Boyaxçî dengbêjekî hur bû. Her bû ew nexweş ket niha di nav ciya de jê re şîfa dixwazin. Wekî din kî di Diyarbekir de Ehmedê Bêrtî mesela bi nav û deng bû. Dengbêj bû rast. Wekî din kî maye niha li Diyarbekir dengbêj? Halê hazir Îbrahîmê Pîrkî maye başka. Îbrahîmê Pîrkî jî eynî bi şêwaza Sidîqê Bozo şew jî. Geh wisa bilind e û geh jî datîne. Mala dengbêjan hebû li Diyarbekir. Mala dengbêjan hebû em tev diçûn. Demekê tu diçû mala dengbêjan? Berê diçûm ez sal sala naçim. Tu çima naçî? Huzûr kî di nava min de tune. Yek kelamê dibê êdinê devê xwe tîne ber guhê min dibê ya yaniş goha. Ya yaniş goh dêje tu rast dibêje. Yani huzûr kî tune. E ama ev deng ev tebîetê dengbêjî ye bi rastî dengbêj heqeten Gerek wisa nebe ha. Dexesiyê ji hev dikin. Gerek dexesî nebe ha. Ê willa min di yanî Tu gora xwe dibê ez gora xwe dibêm. Tu bawer û yeqîn kî Xweda şahid e. Ya. Li ser rûyê dinyayê çi dengbêj heye birakê te çûye wan dîtiye. Naxir. Li çar parçeyê welatê min jî wisa. Geriye rast. Dengbêj dexesiyê ji hev dû dikin. Pir dikin. Ê tu nakî ji kesî. Na. Aha. Xwedê ya nakim Xwedê. Her kes gora xwe dibê. Em di meha Remezanê de ne. Her e, her kes gora xwe dibê gere dexesî tune. Te dexesî ji tu dengbêjê nekirî. Na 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 kesin. Pir jê gotine dewa ev ya nexweş dibê dibêje min gotiye wisa nebe. Ew gora xwe dibê ez gora xwe. Belkî dengê te nexweş be. Her kes gora xwe her kes ew ka xwe dibê yani. Heqê min tune kî ez dibêjim wala me hevalê me dî nizana bêjim. Erê. Heqê me tune yani. Dengbêj dikarin bi dengê xwe û bi hunerê xwe niha yanî jiyana xwe, aboriya xwe dibin çi, debara xwe bikin. Mesela tu dikarî bi dengê xwe û bi. Sinetê xwe niha perê xwe qezenc bikî û zarokên xwe pê xwe yikî. Firsetek Dawet çê dibin em çin salon bûn dawet bûn em. Berê qîmet hebû, berê qîmeta dengbêja hebû. Li aliyê me yê soran ku dibêjin bendbêj ji wan re. Berê, berê qîmet pir bû me. Mesela Şakiro me ser sirek dihatine hezro. Dengbêj ku dihatine gundekî ji wan re balgî û doşeka datînina ser hev û dinya elalet û tev top dibû. Gund qaset tijekin, tûn taybê xwe tev diketin sirê. Yana da ew nemaye. Çima nema? Înternet derket, televîzyon derket. Sûcê te ye jî hinekî. Qîmet nema. Sûcê te ye jî. Çima jî yê min me? Sûcê te, mêrik li Îzmîrê telefon ji te re vedike, tu dikevî odê jê re kilam dibêjî paşa. Ew ew rast. Yani ew jî dû de qeyd dike ew jî. Pirsekî min ê dawî jî heye ez ê. Kel min nagire. Em ê xatirê xwe bixwazin te çiqas xwe nexwar. Ka çi? Tu ketibû kela kilama ne. Arif niha mesela kilamên şer heye, yê şoreşa heye, yê mêraniyê heye û kilamên eşq û evîn û gul û sosin û çîçeka heye. Tu bêtir ji kî ji hez dikî ji ên çi dibêjin jê re yê evîndariyê yan ji ê mêraniyê hez dikî? Bêtir kî ji xweşê te diçe? Ez ê dila hez dikim. Mesela ê ku li ser Kurda û şoreşê Kurda hatibe ez axa û li ser şoreşê Agirî hatiye. Ez wan jî hez dikim ew ê rast e ê Kurda ye. Seba kilama tu qe hatî girtin yan na? Carek. Te tade dîtiye yan na? Carek carek. Çawa? Ku carek em hat girtin. Carek te girtine. Ji bo ku te Kurdî gotiye? Na wala ji bo Kurdî jî nebû ji bo kelama salê bû. Kelama çi bû? Kelama salê ya. Kîja salê? De salê ser xerîbiyê mesela. Di ser wî kilamê ê çi heye di nav wî de mesela salê? Ew ê ew ê dibe tu ji xelkê re, tu ji xelkê re û îqbalê û şansî û ji min Evdala Xwedê re. Ew kê digot? Kazo digot bavkê na? Na na. Kî bû digot? Bedredîn Coşkun bû. Bedredînê me yê Farqînê. Rehma Xwedê lê. Çi di wî de hebû yanî ji bo çi? Yanê çi hebû mêrik çûbû Almanya ser xerîbiyê got got yanê temîna min keçî xwe dê Kurdistanê be axa welatê xwe dîsa çêtir e ji mark û dolarê Almanya. Yanî ser memleket got yani mesela. Te jî got te girtin. Saet hezar car xweş Arif ez gelek kêf xweş bûm. Bi rastî jî dengbêj her çiqas niha di nav civata Kurdan de Qîmeta wa di çavê xelkê nezera xelkê de kêm bûbe jî lê em dizanin ku edebiyat, tarîx, erdnîgarî, sosyolojî hemî dewlet li serê camêrên wek te û yê dengbêjan heta roja me hanîne ku îro kurd xwe bi wan nirxan nas dikin. Îja ji bo me jî bi rastî hatina te gelekî li vir bi rûmet bû, bi girîng bû ji bo çi gelek dengbêjên Amedê têne gotin lê belê Tu ev çend sal e deng û hes ji te nîne. Ez jî dixwazim ew kesên ku wek te emeka wan hebe, keda wan hebe lê kesek behsa wan neke. Rastî jî hêja ye ku Me re tiştî nekirin yanê. Dengbêj Arif, Dengbêj Arifê Helhelî, Dengbêjê Hezroyî her wisa bajarê Amedê bi nav û deng û îro di hewşa me de mêvan. Ez bi hatina wî gelek kêfxweş. Gelek spas ji bo we jî. Sibê di van kêliyan de em ê dîsa li pêşberî we bin. Heta wê demê her şad û bextewar bin, her tişt bi dilê we be û em xatirê xwe bi dengê dengbêj Arif ji we bixwazin. Eman diyar bekir. Çi xweş were way li min ê. Ema biraz germe Sevi sare malamne Gelî brana wa dişmin ne yaranî Hewar xwedê ne soz ne bext ne qewlo ne qerarê Way li min ê Eman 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 Hewîn eman Way li min ê.